Wey sihet û qewetê te xweş. Bînerên hêja û ezîz, silav û rêz ji bo we. Mamo hêvî dikim hûn baş û silamet bin û her cihê ku lê her kar û hewalê ku hûn dikin û başî û silametî û xweşî li gel we be. Meha Adarê mehekî qasî ku xweş destpêka biharê û ew qas jî zor û zehmetiyên wê hene. Mirov pê diweste. Ez bi xwe westiyam. Hûn jî ji ber ku hûn vê mehê de piranî têr û têr digerin. Çi li ser dilê xwe nahêlin. Ji bo te nabêjim tu hêlek. Hindî ku baran digere ji xwe hewce nake em jê re bêjin tu tinê meha adarê de digerî. Ku derê tu derî vekî adar tu baran li wê derê rûniştiye. Car cara te jî li tevlî ewê dikim ji bo ku keyfa te jî xweş be. Mamo adar Em bêjin heştê Adarê, pîrozkirina tekoşîna jinan, ne roja jinê. Em tevlî hew nekin. Pîrozkirina roj tekoşîna jinan û li dû wê şanzdeh Adarê salvegera komkujiya Helepçeyê tejî êş û jan ji bo Kurda taybetî. Li dû wê Newroz Em bêjin her êş û janek berxwedanekê û vejînekê bi xwe re tîne. Dûre em hatin îro me mehek ji biharê xweşî û nexweşî gelek derbas kir. Vêca di vê xeleka bernama hunerê de em ê wel ber bi çiyayên deşt û newalên Bahdîna ve bibin. Bahdînî bila taybetî Bahdînî bila xwe amade bikin ji ber ekranê nerabin heta ku xilas dibît û yên din jî pê re. Mêvanê me yê vê hefteyê Şiyar Berwarî. Mamo tu bi xêr hatî ser sere û ser çav. Em wisa pêş te biçin. Keyfa te çawa ye? Tu baş î? Silamet î? Sax î, spas, her hebî. Çawa tu? Wala baş elhamdulillah şükür. Wan baş be. Tu ji Colemêrgê Ê nava Colemêrgê. Ê tamam. Belê belê. Tu baş westiyayî. Em hinek te hinek dî biwestînin bi stranekê. Ê bila mamosta çawa hez kî. Û paşî ew bûn. Ez westiyam ez rûnêm tu. Bila kerem ke ferma ses. Û mîkrofonê jî bidim te. Mamo ev tu ev hevalên orkestrayê bi keyfa xwe. Lawiko, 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 wey lawiko. Lawiko, ez ê bi kelê qaşxanê diketê bi dûmane. Belê top û cebirxanê Romê lê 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 sergiran e. Heyla min got de Xwedê xira bikî mala yüzbaşî û bînbaşê wî zemanî li basê dewletê lawikê min kirine bar giran e de lê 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 ax de lê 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 lê. De lê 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 bargiran e Heyla min got de Xwedê xirabikî mala yüzbaşî û bînbaşê wî zemanî li basê dewletê lawikê min kirine bargiran e Ax de lê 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 ax de lê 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 de lê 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 bargiran e Wa bigêre. Belê top û cebirxanê Romê lê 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 me dinêre. Heyla mi got e Xwedê xirabikî mala yuzbaşî û bînbaşê wî zemanî. Ê çawa bûkê taze mayan mala babê da ser bixêle de lê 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 ax de lê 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 de lê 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 ser bixêle û Hele mi got e Xwedê xirabikî mala yuzbaşî û bînbaşiyê wî zemanî. Ê çawa bûkê taze maye mala babê da ser bixêle ax de lê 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 ax de lê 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 de lê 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 ser bixêle Çayê miksê bi dûmane Hemî gul û bi reyhane Çayê miksê bi dûmane Hemî gul û bi reyhane Meskenî yarê zeryane Him derd hene bê dermane Meskenî yarê zeryane Him derd hene bê dermane Eywax eywax ey dunyayê Çi dunyakî bêwefayê Eywax eywax ey dunyayê Çi dunyakî bêwefayê Emrê çûyî cardî nayê Feqiyê teyran li dunyayê Emrê çûyî cardî nayê Feqiyê teyran li dunyayê. Ava miksê çiqas xweş tê Kembera zêr li ser piştê Ava miksê çiqas xweş tê Kembera zêr li ser piştê Delala min dilbirîne Ji cîgerêm xwîna riştê Delala min dilbirîne Ji cîgerêm xwîna riştê Eywax eywax ey dunyayê Çi dunyakî bêwefayê Eywax eywax ey dunyayê Çi dunyakî bêwefayê Emrê çûyî. Feqiyê teyra ma li dinyayê. Emrê çoyî cardî nayê. Feqiyê teyran li dinyayê. Mamosta het û qewetê te xweş dê vêca kerem ke were nêzî me. Eyvallah. Tu bi xêr hatî ser sera û ser çavan. Kerem ke rûne. Kerem ke. Were her ciyê te ye û tu dê lê rûne. Memnûn gelek Ser spas. çavan tê carek dî bi xêr û silamet. Eyvallah. Mamo te xweş û dest pê kir. Qewlê dibêjim mamo xulam xwedê min tu girtî te naberdem. Dê li ber seheta te hêxim û heta wê tu tê bû me têr û têr. Em ê te biwestînin. Gelek spas. Dîtina jî ez gelek gelek pê keyfxweş bûm. Malî ava her hebî. Herî herî spas ji bona xizmeta we û bo gelê me dikin. Ez gelek gelek pê serfiraz im. Û heqîqeten jî ez gelek pê şad bûm ku min hûn dîtine. Gelek gelek spas. Em jî gelek pê keyfxweş bûn. Em bi hev re Eyvallah ez qurbana birayê xwe gelek spas. Çi ji destê me tê qasî ku me karî me şiya em wê dikin. Tu carekî ser çavan hatî. Eyvallah gelek spas. Şiyarê Ezîz. Tu stranbêjekî dengxweşekî berniyaz û qewlê dibêjin serniyaz. Serniyaz û berniyaz bila pêk bêbin. Û fenomenekî li ser ewê jî dibêjin. Te me gelek gelek spas. Te nas dikin ji bo temaşevan jî hinekî te nas bikin. Em hez dikin tu piçek behsê xwe bikî û paşê em ê behsê dinyayê bikin. Bere durist e. Birayê Mesûd ez xelkê herêma Colemêrgê me. Colemêrgê me eslê xwe. Li Wanê dimînim vê gavê. Ê karê min ez çima ser dawetan, dengbêjiyê bo gelê me, ji bo gelê Kurd ez xizmetkar im. Û ez pê serfiraz im jî ku mesela ez bo gelê me ku xizmetekî ho dikem. Heger îşê dî val himale min nekiriba jî dîsa ez bo gelê me ev xizmeta dengbêjiyê û ezmanê me mîne we pêşçav ez gelek gelek pê serfiraz im. Û ez eslê xwe berwarî me. Bêjnê berwar Sêvdîn. Berwar bala heye, berwar. Rast e berwar bala heye, berwara rexê Kurdistana Azad Başûr heye. Ji wê re dibêjin berwar bala. Ew rê jî bêjnê berwar belê, belê ji wê jî dibêjin berwar bes ev berwaran bêjin bêjnê berwar Sêvdîn. Belê. Dikeve milê Çelê ne wisa? Na na, kete milê Culemêrgê. Milê Culemêrgê. Belê belê milê Culemêrgê da 12 gundek yê dibêjin ew ji Ertoşî Giraviyan. Û mintiqê bêjnê berwarî. Nexwe du berwar hene em bêjin. Belê belê. Berwarekê ya li milê ew ê. Ji xwe min jî ew pirs kiriba min got Giravî. Belê belê belê. Giranbeca Giravî. Belê rast e memnûn. Giravî û Berwarî babo berwarî ji xwe hene. Ê rast e. Tu giravî çawa dibî berwar? Tu çûyî te te zanayê ser derametê. Na wala eslinde birayê Mesûd heke em gelek kûr biçin ji xwe hanê binyata me, binyata malbabêt me, bab bapîrkêt me ji berwara Iraqê hatine. Yani heke em gelek gelek kûr biçin. Ji berwara başûr. Ê belê belê. Belê. Bes vê gavê berwara em bêjin ya rexê Culemêrgê ye. Yani bêjinê berwara Sêvdîn. Berwar Sêvdîn. Ew e. Mîr Sêvdîn. Belê belê belê. Ser ser Belê rast e wala. Sehet û qewetê te xweş. Ewa te ya stranbêjî. Erê dema ku tu zanî tiştek wisa heye dema ku mirov behsê stranbêjiya daweta dike hinekî li hinek mila wekî çawa bêjim aliyekî neyîn de. Lê dema ku mirov behsê dawetên bahdîna dike û Belê. Di hêla çand û keleporê de ew resentiya xwe baş ew kiriye. Mesela Memnûn gelek. Temaşevan ji xwe baş zanin. Di hêla cil û berga û hêla ewê de resentiyekî wê heye. Vêca stranbêjiya taybetî dixwazim li gel te ser wê ew bikim. Stranbêjiya dawetên vê deverê jî hinekî di hêla wext de jî em bêjin cudahiya wan heye. Mînak li deverê newê tu dawetek çar saeta dikêşe û çar saeta da stranbêj derdikevin bi dor çend stranbêj ew dikin. Lê hêla me hêla Culemêrgê û hêla em bêjin Wanê deverekî û diçe Bahdîna û Botanê wê derê di roj Di roja dikêje. Heta ku hinek cara niyet dikirin bikin sê roj, sê roj. Berê sê roj. Roja înê dest pê dikirin heta ew ê. Stranbêjiya wê derê jî fêrisiyekî yan em bêjin çawa hem şiyanekî baş Belê. dixwaze. Mamosta şibê te got dewatên me ji xwe berê wala rast e sê roj me lê dan. Niha keftiya du rojan roj nîvan ho bes. Heta du rojan hatiye. Belê belê heta du rojan hatiye elhamdulillah şükür. Ya tabii kültüreke cuda ya me. Kultura Kurdan kultureke gelek dîrokî ye, gelek dirêj e. Yanî heke em ser xebitin dawetê di rexê me tabî hindî tu bêjî mesela zeman dirêj e bo dawetekê du rojan tu bêjî çawa du rojan hûn lê dend bêjin veya hût çawa bi kar tînin. Ez pê serfiraz im şibî min got ku ez ji xwe ezmanê Kurdî dibêjim û û ez xizmetê bo wan dikem. Şibî got bes şibî min got tabî kultura me ye yanî ev diya me ye hindî em bişên vê kulturê berze neken pêçav bît em ê her pê serfiraz bin bo me gelek gelek çêtir bîtin. Lêkolînekê ji tu li ser ewê dikî ser stran û kelepora ana bêjin çanda ewê ya li wê deverê. Lêkolînê te jî hene. Belê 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 belê. Arşîv tiştî wisa. Erê wala benê em mecbûr in. Li rex wê amadekariyên te yên taze jî hene. Xweda me hêdî hêdî wê pêş tîne pêş çav û û hinda karê me heye hêdî hêdî em ê diken înşallah kanê Xwedê dê çav dişketin. Ya bi xêr dibêjin. Şiyar stranbêjekî rastî jî û ew resentiya em bêjin ew qirika Bahdînan ew heye dema ku digotin mêvanê vê xelekê kî ye me digot Şiyar û digot gelek jê hez dikin. Taybetî ew hêla te ya ew ê dilnizmiya ew ê gelek diçe xweşiya guhdarvanan. Vêca Em kêm kêm biaxivîn. Ez ê îro xwe hinek newestînim. Zêdetir ez ê te biwestînim. Stranek dê em bidin dû. Strana ji xwe yek destpêkê te gotî lawiko Kawîsaxa. Belê. Meşil Kawîsaxa ew guhdar kiriye. Bawer kim Soran, Soranê me dibêjin kak Weysî. Heta ku gotarek nekî ku em bêjin tiştekî tespît û erêkirî tam heye dibêjin jê re dibêjin jê re digotin kak Weysî piştî navê Weysî bûye piştî dema radyoya ew ê dibe radyoya Bexdayê wê derê demekê li başûr ew dike nav wî wisa lê dike dibe Kawîs Axa rast bêje ya du de jê dîsa dengbêjê ku niha dijî û dengê xwe dengbêj Kazo belê rast çiyayê Miksê ne wisa belê rast bêje ew Kazo dibêjî Mamosta kultura Kurda gelek gelek zengîn e gelek ji bi kanî ye hindî tu hindî tu bi kolî nexilas bî yanî behr e. Tabî hindî mirov bişî di vê kulturê bîn te pêşçav şibî min got tu gelek gelek baş bî berze nebîtin. Çimkî em cil bergê xwe ve Kurd in, em ezmanê xwe ve Kurd in, em kultura xwe ve Kurd in. Gerek ev e berze nebîtin. Normal ez te behsê cila kir. Belê. Û mêvan rehet e di hêla cil û berga de. Lê dema ku gotin Me got Şiyar Berwarî, me got navê Berwarî navekî biha û giran e. Navek ku bêje li şefê ke bila taybetî cilibergê wê. Yek ji ew navek li wê wê herêmê dema ku tu dibîne û şel şefkê te kanê. Heyran ez car car cilê dijî xwe dikim. Rast e rast e. Ve îca em te ew bikin stranek dijî. Bila mamoste çawa hez Bila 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 çawa hez Bila bila ne estağfurullah. Feryad û seta xwe ema lê lê ciwanê ez ketim berê şû belan lê lê ciwanê Feryad û set ax û eman lê lê ciwanê Ez ketim ber êş û belan lê lê ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê lê ciwanê Te dayî ber derd û xeman lê lê ciwanê. Min dayî ber êş û belan lê lê ciwan Lê heyfa evî emrê ciwan lê lê ciwanê Te dayî ber êş û belan lê lê ciwanê Min dayî ber derd û belan lê lê ciwanê. Keyf û şahî lê lê ji wanê li min bûne salên xela lê lê ji wanê li min bûne salên xela lê lê ji wanê Îro jî dil keyf û şahî lê lê ji wanê li min bûne salên xela lê lê ji wanê li min bûne salên xela lê lê ji wanê. Spas memnûn. Ser çava û sihet xweş. Kerem dikim. Îro ji keyf û xweşiyê dila Erê wala. Bûne salên salên xela. Erê wala. Yanî wisa ji keyf û xweşiya bêpar maye wekî ku xela. Erê wala rast e. Ay sihet xweş. Piran hemû ser dîrokê me Kurdan mamosta hatine gotin. Hindî nexweşî dîtine û hindî îza û cefa dîtine. Ev helbeste jî lew ji dilê wan hatiye wesa çêkirine. Ay sihet xweş. Erê wala ez Ji xwe xweşî û nexweşî tim bi hev re ne. Erê wala. Yên me xweşiyên me hinek dî. Erê. Zêdetir Erê wala, şarjara inşallah. ser me de tên. İnşallah. Min navek te kir. Belê. Ji temaşevanan re wisa got me got taybetî Bahdînî. Te wisa destpêkê hinekî giştî gêrand. Ji xwe tu dê me ber bi Colemêrg û ew ê ve bibê. Ê, belê. Me wisa hinek stranên qedîm û heye albûmekî Xwedê mamoste Tiştek, vê gavê em berhemek. ser dixebitin hani çalışmeyên me hene ku em xilas kin. İnşallah hiç wala xilas nebûn. Rastî jî hindî dawet û bername jî zehf in. Piçek zaman bo me namînî de em serî vebînin. Hindî ku tu çi strana dibêjî nake ji berhemekî Xwedê wekîla em nake. Erê tomar Xwedê dikî ne wisa. Xwedê wekîla mişkila me piçekî ew e. Ya êdî ji xwe ew bûye. Çawa bêjim? Yanî hindî ku saz û dezgehên teknîkî pêşkeftî em bêjin gelek stranbêj heta wek berheman êdî ku biçin stûdyoyekê de taybetî qeyd bikin û wekî berê bikin albûm û bela bikin ne êdî zêdetir di demê de em bêjin zindî ew ê bernamê dikêşin û an berhemekê çê dikin û diweşînin bu terzî ewa xwe dibin. Tu ji bawer kim hinekî ew ê bu terzî diçî. Xwedê mamosta hindî em dihata şibî min gote em çinê her hindî hez key milyonan dawa yanî vîdeoyê dawetan û ev dawetan wê li ser înternetê û televîzyonan şibî te got yanî firset neketî de em şêniyê qilîbî taze çêkim denê wala ev jî rastî heqa em çêkin kêmasîkî mezin e çunkî gerek e ew jî çêbî tu ca şibî got. Gotina te şekir ve dirim. Te, te behsê dewata ew kir. Çi ye taybetmendiya ku şiyar taybetî stranbêjiya dewata wisa ew enerjiyekî xurt an wekî te gote wext bû min namîne. Madem ew kir ji ber ku em bêjin dawet jî çand û keleporekî miletê me ye wekî hemî miletan tiştekî resen e û qedîm e heta ku gelek stranên me yên folklorîk em dibêjin gelêrî û ji keyf û şahiyên ew ê tên çêkirin û ristên ji ber û ew ê. Pirsekî wisa ji te bikim, govendên herî xweş yên kîjan herêmê diçin xweşiya te? Mamosta bi Xwedê ji xwe kultura me ya Kurdan ji min got gelek gelek girîng e, gelek xweş e bes hindê ez çûm rexê Bahadîna rexê qeşûriyan dihatîdan gelek gelek birêz in. Qeşûrî. Erê hevala dihatîdan birêz in, xweş in. Aliyê Cizîrê falan ez gelek çimê dihatîdan birêz in, xweş in. Tabî ama kult hen bijin mesela kultura me Kurdan li hemerdan girîng e. Ama şibî tu dibêjî dihatî du rexê piçeydî birêztirin piçeydî girîngtirin. Dibêjin dibêjin kevir li cihê xwe giran. Giran e. Erê wala kevir li cihê xwe giran e. Çi bikin? Amedî qet gazî te nakin? Xwedê Amediyê gele bername hatin bes vêca mamosta te dît em zû ew dikin. Hani soz didim bo ci erdeydî an dereydî. Ji bakur zêdetir hinek tu ber bi başûr ve. Bakur nahêlin ez çekêre ve. Başûr hinekî te ew dike. Kurdistana azad ez gelek çimê Doyekê Zaxo bes wala rexê ji gelek nebûye nasîb. Ya. Erê Xwedê. Em ê ew bikin, em ê hinekî. İnşallah nasîb e. Kurê çawa çivî. Ser sera ser çava. Stranek dî jî dibêjin Şiyar Berwarî sê roj û sê şeva strana bibêje dengê wî nakeve. Me got madem wisa ye bila. Sê roj û sê şeva bû. Ji em ê vê bername sê roj û sê şeva dirêj bikin û bikêşin. Xwedê mamosta ya mirov hêz têxît ezmanê Kurdî ye yanî heku tu dibêjî çawa mesela zimanê dayikê tu nî pêçav ew ji min hêz têxît ne ku dengkeftin mona em heme evdê Xwedê ne elbette xetayê me çi dibin me çi feqet gotina pîrikan em hemî evdê Xwedê ne em hemî Kurd in. Erê wala em Kurd in. Bes heqeten hanê ezmanê Kurdî piçek min hêz têxît. Ne wisa? Erê xwe dijber Ê her xurt û hêz bî. Wê demê em stranek dî peyda bikin. Kerem ke. Fermo. Lo swaro lo lo swaro lo lo swaro yo lo swaro lo lo swaro mal helano yo. Çay belen rena çine lo lo swaro Çay belen rena çine mal helalo yo Betüne çerek aptine lo lo swaro yo Düne çerek aptine mal helalo yo Zar mirxaze و عگیده lo lo swaro yo Natirsin ji mirinê mal helalo yo Ez bezwarım kümide lo lo swaro yo Can yazvarım kümide mal helalo bo Naluy hefsara girede lo lo swaro yo Nalu hefsara girede mal helalo yo Ye xorte و maye breve lo lo swaro yo Ez tirsim teler dibide mal helalo yo Lo swaro lo lo swaro lo lo swaro yo Lo swaro lo lo swaro mal helalo yo Lo swaro lo lo swaro lo lo swaro yo Lo swaro lo lo swaro mal helalo yo Saet xweş. Saeta te xweştir. Saeta te xweştir. Vêca govendê vê jî hene. Ê, erê Em wala. govendê ji te bixwin. Min min zanîba dengê de xweşa Xwedê wekîle min dê di zor Na na car cara pêre. Car cara pêre. Na wala saet saet xweş saet xweş saet xweş. Saet xweş. Tu orkestra xweş pêk dikin. Erê bira walahi. Wekî ku we gelek gelek bername. Bija mirovê ciwan in û profesyonel in ji ber Tu jî ciwan e, te wisa xelkê xwe ji dest û linganê xist. Wisa mirovekî li hev hatî û Memnûn mamoste. Ser serê Ez ez hewa serketme pewa ciwan im. Biremê ezîz. Ser çava. Em kerem ki bêhna xwe bikin kerem. Di binemalê de ji derveyî te kesek Xwedê ne. stranbêj hema tu tenê. Xwedê ev sipare gelek ji me hate kirin ne Xwedê nîne. Yanî Rexê bapîrkî ya bapîrkî miyê dayê. Dibêjin xalê min elesas. Ha. Dengbêjin av de hebûn bes yê rexê bavê min xwedê em nizan. Dibê xarza bi kêşina xalan ve. Wala belkî jî şindê vî. Ne wisa milê bavê de kes. Manî mirov nizanî wala belkî jî. Feqet neceribandine. Xwedê bi can nizam. Aha. Mal gel malbatê dimînî. Dayik û bab. Belê belê. Ew ji li Wanê ne. Wala bavê me emrê xwedê kiriye. Rehma xwedê. Me li hemû bisilmanan. Yê dî dayika me emrê cemî belê. Sihet û qawet û sihetê te xweş. Vêca em çawa pê de biçîn? Em ê te hêj gelek gelek biwestînin wekî min gotî. Ne muşkiliye û ne muşkiliye. Kengî de dixwazim taybetî ew ê vê bipirsim. Li devera Colemêrgê her kesê ku Colemêrgê ew dike vê pirsê jê ew dikim. Yanî Ji kengî de te dest bi ewê kir li hêlekê lêkolîna te ya li ser stranên gelêrî. Em bêjin ji berkirina dû re hat yan qedîmî de em bêjin û li deverên keyf û şahiyê te stran ji ber kirin û wisa tu. Mamosta ji xwe welat bêjne me hêj tu piçûk te stran digotin. Hêj piçûk. Xwedê wekîle. Tabi piştî hingê ez û me ezifê saz min saz lê da. Amûrekê ji lê dixî? Belê belê ez saz min lê dixist, org min lê dixist zamanekî. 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 Evê gavê jî ez Temenê te çend e? Emrê te çend e? Mamosta nêzî çilê me. Aha, te wisa ew kê tu hêj. Ne hema êdî. Tu hêj ciwan, tu zanî êdî temenê ciwantiyê ber bi çilê ve dibe. Heta çilê jî mirov ciwan e. Ne wisa. Dê me gele nema ya bin. Ne ne. Ya muhim dil e. Piştî wala rast e. Piştî hingê karê ku temamîla ku ez hatime ser muzîkê teqrîben 2000ê da 2001ê da û me dest pê kir. 2000 2001. Belê. Ê dibêjim yani wekî min dest pê kirî jî nêzîk 7 salan min saz lê da. Ne min nedigot yanî. Te berê tembûr lê xist. Belê min tembûr lê xist. Piçûk ha min digot bes piştî ez hatime ser karê ku teknîkî saz olarak min hema sadece lê da. Min nedigot piştî hingê hêdî hêdî. Te êdî dev ji tembûrê berda. Xwedî benî melûm e zaman. Em niha tiştekî ji te bixwazin tembûrê de tu dê ji me re lêxî yan. Ez çêm lêxim. Ne muşkil e a a. Nizanim Adar dê tembûra xwe bide te an. Adar. Adar tembûra xwe nade. Çivî Adar li vêrê bin ji xwe mirov şerm dike dibêjtî wala bira tembûrê de min ez lêxim. Na na mama bo çi dê şermê bike. Yanî ji ber wan de em ji xwe nizan lêdan. Em ji goreyê xwe dengekê jê tînin. Te perwerda tembûrê ne stand. Belê heye mamoste. Perwerda me heye. Bo çi stran te bije, bo çi te tembûr lê nexist? Xwedê mamoste yanî eşqê min bo stranan hebû. Ji bê min gotê yanî gelek tişte nebû min neşê dibêjî. Zimanê Kurdî min hez kir ez gelek bîne pêş çav. Yanî ez boyê hêz keftibûm bo gotinê. Ji ber hindê hema me dest pê kir we jî dewam kir. Baş bûye te navê amûrek dî jî got orqê. E orgê jî ez caran lê didim. Baş bû te dev baş e te dev ji wê berda. Xwedê ma çi bikin. Te dev ji tembûrê neberda û berê te. Tembûrê wala em lê didan her caran ez lê didim. Ne yanî ya me nabî te lê dan ez bijim ez lê didim ber mamosta wan ra. Bes hema caran deng jê tînin yanî. Ew komeke wê heye stranbêjên muzîkjenên deverên Colemêrgê. Bawer kim tu nav wê derê de ji tiştî girî. Kolektif Colemêrg kolektif. Kolektif kolektif belê belê. Belê belê. Rast rast. Girêdayî cihekî ew dikin yan serê xwe em bêjin çend hevalên ew derfetên xwe hatine. Ji xwe me bi serê xwe dest pê kir bes niha tabî em giradeyê zimanê kurdî ku ew çawa mesela hez bikin em we rêve çin. Baş bû yanî çend roj berî niha me konser da Colemêrgê miletê Colemêrgê jî gelek pê keyfxweş bû. Çend roj êdî Îstanbulê konser heye cardî kolektîf. Em pê serfiraz in gelek gelek xweş çê bû. Ji bo stranbêjek û muzîkjenekî ji xwe her kesek bi karê xwe ve dema ku mijûl dibe keyfxweş dibe. Tabî stranbêjek jî çiqas em bêjin bername û ewên wî hebin ewqas hêztir û xurttir dibe. Heta ku ewqas di karê xwe de jî bi sportir dibe. Belê rast. Yanî stranbêjek çiqas em bêjin bi dengê xwe bi kar bîne ewqas dengê wî saz dibe û ew dibe. Mamê Kerîm Belê belê. Mamê Kerîm te car cara. Daxivîn behsê te dike vê cara. Kerîmê jî. Belê belê. Belê belê. Me çend cara ew jî ev kir kir mêvan rastî jî taybetmendiyekî Mamê Kerîm vê derê silavê xwe bo Mamê Kerîm jî rê dike. Digo mamo stranê ku ez bêjim nekî ku wekî ji esman li derek dî hatine ji ber ku hinekî meqamê min digo cida ye. Digo her kesek neşê min vegêrin tu bêjtin. Belê ew yeke got Zîrek bû. Min got kî ye mamê Kerîm? Got ya ew kurkekî me ew ye îca wisa ji Belê. Berwarî şiyar şiyar ku şiyar baş bû ku dengê wî xweş e xweş li min vediyeritin. Min got madem xweş te vedikir bila bê tu şûna te carekî. Walla ji xwe hurmeta me bo yaşî û sineta we heye mamê Kerîm ez gelelî bûme mêvan hingî li Edenê bûne ez werim çûme Mêrsînê. Şimdi ew bo me dîrok in. Tabi ya ji wan tên ji me nahêt. Yani ew şibî xizînê nekaniyê ne. Ez dê bûme mêvan heqeten jî wextê dest ran ant kir min got mamê Kerîm tu van çawa bines hunde mesela ez ji hunerê dikem ez gelekî maskiye li hemberê te ez neşêm heqeten Gelek gelek ji vê xizînê ya Mamê Kerîm em ji vê rê silavê xwe ji bo virê dikin. Mamo Xulamê dî ev şûle hey wesa ye. Yek li gel yekî radibe. Yanî tu dizanî dema ew ê jî kesê ku em behs dikin dengbêj û stranbêjên îro mezin û bi nav û deng Tu wextekî wekî min û te ew jî ciwan bûn û li gel dengbêja rabûn û rûniştine yanî wisa qewlê ewa me dibêjin kes ji zikê dayika xwe de fêr nebûye. Piştî tu tê dinyayê û êdî çi karê ku tu bikî tu ser wê û mijûl dibî. Vêca dengbêj jî em bêjin ji zarokatinê an ciwantiyê pişta temenekê te dît yek li gel xwe ew kir. Bir koçk û dîwanan, stranên koçk û dîwanan jî wisa heta roja îro hatiye. Mesela deverên gelek deverên Kurdistanê hê jî ew koçk û dîwanê ku tên çêkirin yên dengbêjî û stranbêjî û şevbihêrka gelek em bêjin kes dayik û bav keçên xwe kurê xwe li gel xwe dibin wan koçk û dîwanan û ji bo stranên ku dibêjin nehêne ji bîr kirin bi wa didin guhdarkirin û jiberkirin. Ev çand û kelepor ev stranên em behsê dewlemendiya wê dikin wisa hatiye. Û helbet yek dê gel yekê hosta heye û ber hosta heye. Piştî hosta çûn temenê xwe ew kirin heta radeyekî ne ber hosta vêje dibin hosta. Birayê Mesûd Şinî me got me behsê Kerîm kir û van dengbêjan mesela rehmetê Xwedê lê be Seyîdxanê Boyaxçî hebû. Ew ji Lamedê bû baş nas dikin. Wekî şibî mamosta Seîd Gabarî. Li devera Colemêrgê jî Ebû Marûfî hebû. Ebû Marûfî. Gelek dayî ku ew ê taybet. Siz bêjin Smaîlê Seyrê birakê me yê nazdar gelek car me bernameyê çêkin wan van TV û ew ê falan. Dengbêj şibî gotin mesela ne teknolojîk olarak. Mesela dengbêj derî gotin Ê de gorî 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 wez goriya te me Wez rihan û çîçek û sosin û gula el ber bîna te me Kurko tu diherî welatê xerîban û xurbetê Gava tu vegerî malê jardî we şêrîna ber dilê te me Ê de gorî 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 wez bi gorî Law min got serê min qurbana lawikê min siwarê caniya bi simorî Xweziş xêra mala xwe direş te ra baba ma mal xwe tu jê ji min ra biba ê kewa ber malî Şu de gava got dengbêjî dest da min got. Wey seh. Dan kes gorî birayê xwe. Ha koş ku dîwane ve. Erê. Koş ku dîwane ve. Her hêjan jî ew heye te dî tu zanî gelek taybetî çeliyên me. Belê belê çelê çelê her ma çelê. Çandekî waniya ew heye. Di govend û keyf û şahiyên xwe de teqez wextekî ji ewê ve diqetînin teknîkê. Muzîkê rast e. Erê orkestraya deng disekinin. Vê mamoka rawestê kanê ca em hinekî bi devkî û edetê babûkala û dapîra em biçinê vê ca te dît pêda kirin û stran nên ew ê gotin. Ema çend tiştey cindî ye, çend tiştek lawa û heqeten ew çelî jî eşîra pinyan jiyan lî me heye. Wextî heqeten tu dibêjî muzîkê digirin bi xwe bi dengî dibêjin lêk vedigerin yanî mirov zewq têxin, mirov keyf têxin çunkî kultura berze dîne pêş çav. Ne wisa? Ne bi teknîkê erê wala. Em gelek pê keyfxweş dibin. Te vêca bi rûnişte pey de çû em dîsa te biwestînin û wisa carek dî bi xwe behsê meselokan û dinyayê bikin. Baş baş ser serê min ser çavê min. Sihet xweş dengê te her li dinê bît. Ka kerem kerem ke bêhna xwe bide û tu westiya. Em ê hinek madem em keftine vê mesela şahî û çanda ew ê me çend dîmen ji te re hazir kirine. Eger amade be em temaşe bikin. Çend tişt me ji bo te hazir kirine bêyî te. Tiştekî ku ew nebe êdî piştî bernameyê li hev bikin. Em li vê derê bisekinin. Tu di daweta de hinekî dî tu ciwantir dibî. Govenda berî vê. Navê govendê û stranê çi bû? Mamosta ew ya berî vê heça xelet neyte bîra me ji min gotin gundê Qeşûriyan bû. Elbet hindî ku diçe Elemûnê bû. Hindî ku diçe şahî û bernama nahê bîra. Ev xwedê wekîla hanê her roj em li erdekê ne ji ber hindî piçekî bîra me çi nema ew dawetê de bîra me ew gundê Elemûnê bû nav Qeşûriyan. Nav Qeşûriyan. Navê wê govendê jî Qeşûrî jî milekî Ertoşiyên me ne. Belê belê ew jî qame Ertoşan in. Ji xwe min ser de got ya yanî dahatê di wan bo cilûbergan û paqijiyê gelek gelek cindî ne. Ji ber ku ev çandeke ew ê dipirsim. Ev govend yanî devera ew ê hejmarên govenda gelek gelek zêde ne. Belê. Navê vê govendê. Eva niha pişt vê xwe berî vê gonê Evdîşo eve heke ez xile nebim gonê Şado Leylo. Şado Leylo. Belê belê Şado Leylo. E babo kanê bila Şado Leylo berdewam bike. Şado Leylo mila. Çi dere? Ev dere kes xela nebim aşût e. Aşût e. Aşût e belê belê. Aşût e ji navekî ew xwezayekî xweş. Çi car qet hatiye serê te? Rêze govendekî wisa dema ku em bêjin govendekê dest pê kir û naberden û naberden tu dibêjî xwazîn henek berdava me bêhna xwe vede. Qet hatiye serê te? Wala gelek hatiye mamoste û rexê Cizîrê Taybet rexê dizê dizîrê gelek gelek mesela em nîvro dest pê dikin berî nîvro dest pê dikin heta êvare qet qet betal nabî hema her berdewam her berdewam. Te dît gelek cureyên govendê hene. Em bêjin Şirînê Leylo wextê ku dest pê dikir hinek saetekê saeteke dest pê kiri ji nû de hin tê hinek kes tê dikevin lê ker dibin. Vêca tu li bendê qet sekinî Ya saetek û du saet Şirînê Leylo çar saet serê te tê. Xwedê ji xwe dihatîn me çikî şî me got du roj gelekên mirov pê ve îzayê bîn elbet ama yanî hêz şî min gotin hêza ezmanê Kurdî wê ew wê quwetê dide te mirova. Heke ew quwet neba ez bar nekim me birê birba an kirba êvar me di deşê hêla ba demek Ew wê hêzê dide te mirov heta em diqetînin çi muşkile Yek ew rengê di nav de mesela cilûbergê taybetî cilûbergê Kurdî mesela ew xortek ew ê taxim nav sekiniye wekî ku mirov dibêjî temam mêvandarî hatiye. Ew rengê dawetan ê cilûbergên ew ê ji hinekê zêdetir bandorê li ser te dike ne wisa. Em bêjin dawetekî ku cilûbergên modern ên Ez te diyem rexê şivî min got tabî her derekê kulturayê farqlî ye feqet şivî min got mesela rexê herema me herema mesela botan cil û bergê dan ji xwe cuda ne ê tu dibînî mesela ew govend heme cil û bergê dan şel şevkin an bergûzin an xakin kirasfîstanin êke. Taxim têta nav da piçek ebes setkinît yani bo me tuaf têt. Mehdê te yê stran gotin. Yani em bêjin xweza ew jî cil û bergê dî va hêj çêtir ba. Tabî her kesekî ew ayrı ye ew jî kulturek me ye. Feqet Me helbet em cil gotina te şekir vedibirim em ne ku ji bo cil û bergê dî dinya xwe diguhere û nû dibe helbet cil û bergê dî jî dê hebe. Em behsê tiştekî çandî dikin. Belê, belê. Ne wisa. Kanê em pê de biçîn. Bawer kim tu vî karî wek komî dike ne wisa. Koma we heye. Belê belê rast e Koma muzikê. Yani şiyar berwarî heye lê li gel kom. Belê belê rast e heval hene gel me xebatkarin hevalên me hene. Ew jî profesyonelin gelek baş. Piranî tu tenê strana dibêjî yan kesek te vedigêre? Exleb ez im bes caran tabî heval jî tên ser daxwaziya xwedanê dawetê û hinde hevalê jîn gel min tên caran hindek heval harî min dikin. Heke ne karê yekê tenê diroj mamoste benê dirojam zehmet kevîtin wellahî. Jin zêdetir di hêla di warê cil û berga de ew ê hişyartir in. Belê. Zilama. Mesela hejmara ku taybetî em bêjin keyf û şahiya de ji xwe ne ku keyf û şahiya de jiyana rojane de ji pirane kiras û fîstan Belê. Pêş de ne û zêdetir in di nav şahî û dîlanan de zêdetir tên bikaranîn. Mamosta ez gelek pê serfiraz im. Yanî ev ez de çime dawetan kultura me ya Kurdan cil û bergê tu wan yanî ez kultura me ya şibî got ya Kurdî ne elbette stran dengbêjî û cil û bergê me ne yanî. Gereke ev ve berze nebîtin gereke her demekî pêşçav bîtin. Îca ez çim berê xwe demê Ha zalam xakan têne ber xwe şel şepkohan û jinî û cil û bergê Kurdî kiras fîstanan têne ber xwe hesêj pê sefras min gelek gelek xweş. Ne wisa. Em berdewam bikin ku tiştek. Ev şêxanî ye, cireyeke şêxanî Ev şêxanî ye belê şêx. Û em bisekin vê derê bixwazin. Şêxanî govendekî ew ê zêde li devera Behdîna tê lîstin. Belê rast pêş. Û ewekî wê heye ji xwe kevne dîrokekî wê jî heye. Zanî ne wisa. Şêxanî dema dîroka Behdîna şibê tu du çêşî şêxanî heye. Rexeyê Şemezînan geverê Şêxaniyan piçê feqlîtir e. Ewan hele ne wî Şêxanî bû bes rexê me yê Badînan yê Culemêrgê û piçê feqlîtir e cê Tu zanî Şêxanî navê xwe ji ewê digire dibên. Gotarekî ewê heye. Dibên şahî û dîlanên keyfxweşiyên Êzidiya de Belê. Taybetî ew govend ya qismekî em bêjin sereke û serniyasên Êlê an yên komê bûn yên Êzidiyan. Belê. Taybetiya wan ev govend. Rexê Êzidiyan. Belê belê ev Belê. govend dibên milekî ew ê şêxên Êzidiya. Belê belê belê. Ev stran taybetî di şahiyan de digotin. Îca te dît çanda ew ê ji li wê derê Binegeha wê Belê, belê, ruhê wê Belê, rast bî. xurt in. Mesela wê jî heye heta mesela govendên deverê çima li hemû dera rast diçin ew çep diçin heye. Gotarek li ser ewê jî heye. Vêca ew şêxanî jî gelek cureyên wekî te gotin Şemsdînan û Culemêrgê û deverên wê û heta li Wanê û gelek deveran ev govend tê leyîstin. Te behsê ewê kir, behsê çand û kelepor û stranbêjiyê kir. Dema ku mirov behsê ew ê bike di nava çanda kurdî de, di nava miletê kurd de mirov ji ber ku dixwazim vê taybetî bêjim. Belê kerem ke. Mijar mijarê vedike. Mijara eşîr ji bo miletê kurd di hêla çandê de Di hêla strangotin û cilûberg û dîrok û ewê de dewlemendiyek e. Dema ku em eşîra behsê eşîra dikin vî milî de em digirin dest. Milê çandî de, di milê parastina zimanê devok û ewê ve. Lê te dît hinek caran Hind ciwanên me milek dî ve. Dixwazim vê bêjim taybetî. Mirov pê diêşe, milek tî ve digirin dest, ew mirov diêşîne. Tiştê ku te gotiye, tiştê ku te ji xwe re kiriye xem, parastina çandê, parastina zimanê, parastina keleporê. Her ciwanekî me taybetî gerek vê taybetmendiya ku tiştê ku em behs dikin ya eşîra di hêla çand û kelepor û parastina zimanê ve ji xwe re bike mîna ku wisa tev ew bike. Kesên wek te em bêjin bi sedan mînak in ji bo vê yanî ev zehmetkêşiya zehmetkêşî gerek ji bo vê bê dayîn. Taybetî ji bo miletê Kurd ev ji bo me lazim e. Yanî parastina çand her kesekî di karê xwe de xwe pêş bêxe û wî karî biparêze ji bo tiştekî em bêjin çawa ji bo miletek serfiraz bibe. Rast e. Her kes karê xwe bi wê wê hişmendî bigire dest. Mamosta ji xwe mirov eslê xwe ji bîr neke tabî kî baş e. Yanî eşîrê te ez ê bêjim. Ema şibî got tu tu berê xwe didayî Kurda çar parçeyê Kurdistanê. Ev e Bahdînan, ev e Rojava, ev e Rojhilat, ev e Êzdî ve Yehûd, ev e Aliyê Kurdistana Azad. Netîce de ezmanê me yek e. Gerenge mesela bo vê ezman em em yek bin. Ne ku mesela ev e filan kes e, ev e filan kes e, ev e filan eşîr e. Ez ez gele vê neecibînim heq e. Ji wê pitir bes muşkileyê me hebît ezmanê Kurdî. Ez piçekê vê diecimînim yanî Çanda me ye û çanda me ye. Em dîsa ev mesele mirov aciz dike gerek tu hinekî vê mijarê ew bikî û wisa nerm bikî. Belê kerem ke. Rast e. Dorê de tu dê bû me çi kîjan stranê bêjî? Em çi bêjin? Tu çawa hez kir? Stranek bi rastî Seydayî Tîrêj Nivîsîbû, gelek hunermendan jî gotibû, min bi xwe jî got, Bilbilê Dilşad. Te qelîb jî jê re çêkiribû? Belê, me qelîb jî tê re kişand. Ez gelek wê stranê hez dikim. Çimkî gelek tiştan jî di nav stranê de dibêjîtin yê ku tê bigehî. Belê. Ez dê wê bêjim. Mamo me got dîwan ya te ye û mîkrofon jî bila bo te bît. Kerem ke ser te. Ey bülbülê dilşadî hel tu wer bike fîgan Derdê me giran ey bira birîna me kûr e Gorî te bî tincerg û dil û mêla ku hem can Dengê te ji xweştir eşney û ney û bilûr e Sê hawa tê dengek ji sira bayê suba ye Hawî dengî yek jê xweşîna dehl û reza ye. Avê sisiya ji bêhna şemamok û gula ye. Lewra ku li dinyayê tu nabû tu meşhûrî. Çar havîr me diz û keleşên tev dane dijmin. Me ji hev re qetînin bir û bir heyf û mixabin. Qet çar û umîda min nemaye bilbilê min. Meydane ji bo hirç û çeqel gur zor e zor e. Bo hirç û çeqel rûvî û keftar Gorî teme bilbil ji serê darê tu werxar Da pêk ve mijûl bim bû xwe çend rojên di dijwar Îro li me ferman e li ser gerdenê şor e Destê tewqê ye îro ku em dest bidine hev Çend sal û zemanên di xirab jîn em digel hev Dinya bi xwe dewran e bizan geh roje geh şev Geh tarî û dûman e û geh şev şîn û nûr e Piştî vê stêrê bi xwe berbanga subê ye Wê roj hêle ronahî dikehe cihê şevê ye Karwanê me wê bigehin war û mexsedê ye Çerxa felekê her dem bi fetl û ger û dewr e Çerxa felekê her dem bi fetl û ger û dewran Hêvî hawara me di Yezdanê dilovan Qe çar û umîda me li ser darê li berzan Wek tîrêj dibêje jin dibe kotek û zor Spas. Mamoste heta qaletê te xweş ez wisa Mîkrofona xwe bigirim û werim ba te. Sihet û qewetê te xweş. Gelek spas ya te xweştir. Divê mamo mehlûm e her demek û demek dawiyekê bi xwe re tine. Belê. Em wisa dibêjin bi gotinê wisa dibêjin lê hêvî dikim nebî te cara dawiyê û derdê me giran e û birîna me jî kûr e. Lê hekîm û luqmanên me jî Hekîm û Luqman jî zehf in û dibên vaye derman dermanê we ev e. Hûn ê vê bikin û em ê wisa birîna xwe derman bikin û ev karwan wekî Seyda gotî her dê bigihêje mexsedê. Û bi şiyan û xebatê ya ku me xilas bike kar û xebat in. Her kesê ku karê xwe bi hişmendiya welatekî pêk bîne û wê zehmetê ji bo wê bikêşe, em ê derd û birînê xwe ên seydayê tîrêj vegotî derman bikin. Em gelek keyfxweş bûn. Ez heta wisa hîs dikim temaşevanê me dibêjin careke dî şiyar bike mêvan. İnşallah inşallah. Û careke dî em dixwazin û dîsa guhdar bikin. Ez gelek gelek pê keyfxweş bûm dîtina hewa û xebata hewa û ku ew derfeta dayî min û min şî ez bo Mala we ye mama. Ez gorî birayê xwe gelek gelek spas memnûnê te me. Ser çav em keyfxweş bûn em gelek gotinekî te û tu bêjî hebe nebe em ê xatira xwe bixwazin vêca. Saxiya te silavê min ji hemû gelan re hemû gelê Kurd re û hêvîdarim serketina azadî demek nêzîk re Hinde hinde cidî gelek gelek spas. Em ji her li dû wê hêviyê ne û em keyfxweş bûn û spas ji bo wê zehmeta te û di kar û barê te de jî serkeftinê ew dikin dixwazin her hêz û xurt bin. Bînerên hêja vê heftiyê me xeleka hunerê ber bi dawiyê ve îna li gel Şiyar Berwarî û Dengxweşê Ezîz. Heta bernameyek dî xelekeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Em ê stranekê kîjan stranê em ê bêjin? Çi bêjin mamoste? Em Evdîşo bêjin. Mam Evdîşo. Mam Evdîşo ew bi xwe jî em bêjin ewekî Nastûriyane yên devera Cûlemêrgê teqrîben hezar û salên net gotarekî tam kir. Teqrîben 1800 ê de jiyaye. Nastûriyê devera Colemêrgê ne geliyê tiyarê. Geliyê tiyarê rast Di encama em bêjin nexweşiyekê de nexweşiyek û pevçûnek çêdibe, şerek çêdibe ev stran ser Evdîşo, Mam Evdîşo hatiye gotin ji xwe baş zanê. Û em ê strana Mam Evdîşo bêjin û xatira xwe ji we bixwazin. Heta bernameyekê dî bimînin xêr û xweşî de. Xatirê we. Kerem ke mamo. Mam Evdîşo geliyê diyarê û deng herê bi feleyo geliyê diyarê û deng ew herê bi Evdîşo geliyê diyarê û deng ew herê bi feleyo geliyê diyarê û deng Ay Mam Evdîşo şeşxana binay. Eşqana binayê bi denge û herê bi hevdî şow şeşxana û nayê û denge herê bi xwele û şeşxana û nayê û denge. Mam Evdîşo Evdîşo xal û xarzî herê bi feleyo Evdîşo xal û xarzî herê bi Evdîşo bi Evdîşo xal û xarzî bi herê bi feleyo Evdîşo bi xal û xarzî. Ay mam Evdîşo şer xweş kirin ev razî herê bi feleyo şer xweş kirin ev razî bi herê bi Evdîşo şer xweş kirin ev razî mamo bi Evdîşo şer xweş kirin ev razî Weylê. Ay mam Evdîşo el yetî yarê û tenge herê bi feleyo gel yetî yarê û tenge herê bi Evdîşo gel yetî yarê bi tenge û lê mam Evdîşo gel yetî yarê bi tenge. Ahoy mam Evdîşo şeşxana binayê bi denge herê bi feleyo şeşxana binayê bi denge herê bi Evdîşo şeşxana binayê bi denge herê bi Evdîşo şeşxana binayê bi denge. Herê bi Evdîşo gel yewtî yarê û sare bi lê mam Evdîşo gel yewtî yarê.